Dema çar salê şoreşa Sûriyeyê gelek zehmetî û tehde gihayê aboriya hemû deverê Sûriyeyê. Li bajarê Dirbêsiyê jî barê peydakirina gepa xwarinê li ser milê welatiyan giran bûye û sedemê wê ye ew e dorpêçkirina herêmê Kurdî ji hêla DAIŞ'ê û rejîmê ve û ya herî sereke nediristbûna nirxê dolar. Îro tu ji kê sual dikî? Dibê karê me bûyî bi dolar. Tu ji xwediyê bacana sual dikî dibê karê me bûyî bi dolar. Tu ji xwediyê simanê sual dikî, tu ji seydelî sual dikî. Ji ber ku em bêjin berî vê sewrê rê vekirî bûn. Îro çar sal e pênc sal e ev rê teban gelek îşkalat li dibêjin li ser rê hene. Ro bi ro gazinê welatiya pir dibin, dema ku dolar bilind dibe pê re buhaya her tiştî bilind dibe û dema ku dadikeve buhaya wek xwe dimîne. Lê ji aliyê xwe de bazirkan dibêje em pera di tax datînin ta ku bidaet bikê me. Ser aniya bidaetê ji beledkî heta beledkî gelek mesrûf der ji xeynî kirê yan hekimî heyî di rê de gelek pere tê stendin. Heta bidaetê vir gilkî buha de yanî dibi di qat. Û herekat dolar a yomî jî ew jî gilkî sûkê dide Efrîn bilind dibe dadikevin û gazna zibûn ji mey dibe hûn sebebin ne ewloyî gelek zanik ne ewloyî sûk herekat dolar ew dihêlê bidaet buha bibe. Û tadebûna ag mersela dolar buha bû ya şîk vir tadel dikan şiya bi şeklekî am nayê ille li kesê li li milet dibe yanî li ez bêm qey ti carî li dikana nayê yanî dikançî tim fêda xwe davê ser bes tadel kê tê tadel vî miletê feqîr tê bi şeklekî am feqîrê yanî însan bi şeklekî am li gor van ew diana û li gor van buhana vê çikê yanî pir tadel milet hat ser van ev esarana. Pirsa ku bersivayê ta niha tineyî kanî rêxistin û saziyê çavdêr li ser bazarê herêmê Kurdî. Aboriya bajarê Dirbêsiyê wek tevaya bajarê parêzgeha Hesekê ku girêdayê bi bilindbûn û daketbûna dolar. Her wiha hiceta pazirganan zehmetiya rê ye ku di dawiyê de tehde digê rewşa welatiyan. Rodî Çolî Orient News, Dirbêsiyê.